Komisyona Hukuk o Mafê Mirovan a Dem Partiye bilançoya 8 salan ya ji êriş û binpêkirinin faşîzma dewleta Tirkiye li hemberî partiya wan pêk aniye eşkere kir. Komisyonê ragihand ku di nava van 8 salan de nêzî 23,000 endamên partiya wan hatine binçavkirin ku di nava wan de jî hevserok û rêveberên partiya Dem Partiye jî cihê xwe digirin û bi vê awayî careke din zextên faşîzma dewleta Tirkiyeyên li ser Partiya Dem Partiye derdikeve holê. İşlerinde eş genel başkanlarımız, milletvekilleri... Komisyona Hukuk û Mafê Mirovan a Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Dem Partî bi daxuyanekî rapora êriş û binpêkirinên mafa ên ji sala 2015 heta niha li dijî endamên partiya wan hatine kirin parve kir. Ve bunları en az olarak da ifade ettik çünkü sevgili arkadaşlar daxuyanî li avahiya partiyê ji hêla hevberdevkê komisyonê Öztürk Doğan ve hate eşkerekirin. Öztürk Doğan da zanîn êrişên li dijî partiya wan ji daneyên di raporê de hatine destnîşankirin zêdetirin. Li gorî raporê encama êriş û binpêkirinên ji sala 2015 heta niha yên li dijî partiyê wiha ne. Di nava 8 salan de herî kêm 22,818 partiyê hatin binçavkirin. Hevserokên giştî jî di nav de herî kêm 4,334 kes jî hatine girtin. Ji wan 24 parlamenter, 30 endamên Komîteya Rêveber a Meclîsê, 305 kes jî hevserokên bajar, navçe û bajarokan in. 10 Aralık tarihi itibariyle 7 milletvekilimiz ve 14 Merkez Yürütme Kurulu üyemiz halen Türkdoğan bi bir xist ku heta niha jî 7 parlamenter û 14 endamên Komîteya Rêveber a Meclîsê girtîne, parêzbendiyên 15 parlamenteran jî hatine betalkirin. Komisyonê da zanîn tenê di nava 11 mehên îsal de 72 jê zarok, 6 jê rêveberên bajar û navçeyan bi giştî 2906 kes hatine binçavkirin. Ji van kesan 4 jê zarok bi giştî 319 kes hatine girtin. Mahalli idareler genel seçimleri akabinde seçilmiş 93 Türkdoğan diyar kir kesên ku her carî qala îradeya gel dikin, dema mijer dibe îradeya gelê Kurd û dostên wan vê îradeyê nas nakin û got notosê hevşarederên me yên di sihê adara 2014 de hatin hilbijartin, hatin girtin, li not û 5 şarederiyên me qayyum hatin tayinkirin. Heta niha jî 44 hevşaraderên me dilgirtîne. Li ser êrişên fîzîkî ên li dijî endamên partiyê jî Öztürk Doğan ev agahî dan. Li dijî partiya me herî kêm 336 êrişên fîzîkî hatin kirin. Di van êrişan de 2 endamên partiya me jiyana xwe ji dest dan û 76 HDP'yî jî birîndar bûn. Her wiha li dijî partiya me êrişên bombeyî hatin kirin. Di van êrişan de 142 kesan jiyana xwe ji dest dan û nêzî 1000 hevalên me jî birîndar bûn. Ve elbette ki Türkiye'nin bütün bu sorunları demokratik siyaset zemininde çözmeye Komisyona Hukuk û Mafê Mirovan a Dem Partî anî ziman ne partiya wan ne jî dostên wan bi zextên îktidarê ji riya xwe dûr nekevin û bang li hemû derdorên demokratîk kir ku li gel wan tev bigerin.